Xerîbî û xurbet mirovan dike eşqiyar. Gelek caran tê gotin ku derdê dûr ji welatiyê tesîrekî wisa têxe ser mirovan ku bi mecbûrî mirov li pey rêyekî xwe rizgarbûnê ji van derd û janan de digere. Ji ber vê jî piraniya van kesan hewara xwe ji bo stran û awazên kurdî dibin di nava civaka kurdî de. Hinek jî dibin helbestvan û derd û birînên xwe bi helbesta tînin ziman. Yek ji wan kesan jî Se'dî Yûsif e. Rihê min te şerîkê emrê min î te şêlika mala min î rihê min. Se'dî Yûsif helbestvan û rewşenbîrê Kurd li sala 1963 an li Ermenistanê li herêma rayona Masîsê li gundê Deşta Wanê ji dayik bûye. Piştî xwendina mektebê derbazî kolejê dibe û çar salan jî kolejê diqedîne. Du salan jî diçe dibe serbazê Sovyetê û paş ku vedigere dizewice. Di vê zewacê de çar zarokên wan çêdibin bi navê Besra, Gulîzer, Evdile û Rewşan. Her wiha 11 jî neviyê wan hene. Li sala 1988 an di şerê Ermenî û Azeriyan de neçar dimînin li cih û warên xwe derkevin û berê xwe bidin Rûsyayê bajarê Krasnodarê. Piştî çend salan li wir dimînin, piştre li wir jî bar dikin û diçin Azerbaycanê û li wir jî bi neçarî derdikevin û berê xwe didin Qezakistanê. Piştî bi salan derbiderî û koçberî li Qezakistanê berdewamiyê didin jiyana xwe. Niha 28 sal in Se'dî Yûsif û malbata xwe li Qezakistanê jiyana xwe berdewam dikin. Se'dî Yûsif hez û hunera helbestvantiyê ji bavê xwe û sibê Feqî Evdile digire û dibêje, Bavê min di sala 1989 an de dest bi nivîsîna helbestên kurdî kir ku piraniya wan li ser zimanê kurdî hatine gotin. Pirtûkek helbestan bi navê Zimanê Kurdî piştî ku Ûsibê Feqî Evdile diçe ser rehmetê û koça xwe ya dawî dike tê çapkirin û niha jî du pirtûkên wî amade ne ji bo çapê. Ûsibê Feqî Evdile ku helbestvanekî zimanê kurdî bû, li sala 2001 an xatir ji ax û welat û zimanê xwe yê qedexekirî dixwaze û erka xwe ya nîvcomayî ji lawê xwe re Se'dî Yûsif re dihêle. Se'dî Yûsif rêya bavê xwe berdewam dike û dibêje, Min şevek ji şevan bavê xwe di xewnê de dît ku ji min dixwast ez nivîsîna helbestan berdewam bikim. Ji ber vê jî min wisa jî kir û heta niha jî ez berdewam im li ser nivîsandina helbestên kurdî. Piraniya helbestên Se'dî Yûsif li ser kul, derd û welat, derbiderî, koçberî û mişextiyê hatine gotin û nivîsandin. Rihê min.